Piştî bi destxistina Donald Trump ji serokatî ya Amerîka re hat pêşbînkirin gotêkeliyên di navbera wê û Tirkiyê de dê ji dema Barack Obama baştir bibin. Lê piştî ragihandina Washingtonê ya dawî derbarê pêşkêşkirina çekan bo yekîneyên parastina geliyê pegê li Sûriyê, Enqere nerazîbûna xwe li ser wê yekê eşkere kir. Û serokê Tirkî Recep Tayyip Erdoğan beryaniha bang li koşka spîkir gowê biryarî rawestîne û da zanîn go ew ê zirarê bigihîne têkeliyên di navbera her du welatan de. Di heman demê de Erdoğan diyar kir go ew ê di heyama seredana xwe de bo Washingtonê û hevdîtinên wî li gel Donald Trump mijara beşdarbûna Enqere di operasyona kontrolkirina Raqqayê de û veguhestina çekên Emerîkî bo yê pegê jî gotûbêj bike. Ji aliyekî din ve û li gorî çavdêrên siyasî, Amerîka biryara xwe derbarê alîkariya yê pegê pesend kiriye û beryaniha gotûbû go ew hevalbendên wan yên serekene di şerê têkbirina Daişê de. Lê wekî her dem Tirkiye ji wan ragihandinan dilgiran e û dibêje go ew ê bi hemû awayan li dijî YPG raweste.